Fermandarê Giştî yê Hêzên Rûsî li Sûriyê General Alexander Şayko careke din bi awayekî bilez ji bargeha Hemîmîm ya eskerî li Laziqiyê gihîşte Qamîşlo. Bi hatina Şayko re balafirên şer yên Rûsî li ser ezmanê Qamîşlo jî geriyan. Tê çaverêkirin ku General Şayko bi Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî re jî bicive. Ev cara duyemîn e ku di van rojên dawî de Generalê Rûs Şayko tê Qamîşlo. Cara yekemîn roja 28 meha yanzdan îsal 2022 çûbû Qamîşlo û li gel Fermandarê HSDê û berpirsên din yên HSDê civiya bû. Ev balafirên îro yên şer in, balafirên şer yên Rûsî ne îro li ser ezmanê Qamişlo difirin. Ev dîmenên herî nû ne. Ev balafir dema ku Şayko gihîşte Qamişlo di ser ezmanê Qamişlo re firiyan. Di cara yekemîn de 28 meha yanzdan Alexander Şayko fermandarê giştî hêzên Rûsî çûbû Qamişlo. Û li gel Mezlûm Ebdî civiya. Ev dîmenên îro ne ku hûn dibînin balafirên şer yên Rûsî ne li ser ezmanê Qamişlo difirin ev jî bi hatina Şayko re ji bo Qamişlo. Her li Qamişlo dimînim îro teqînek Li wê derê çêbû kesek birîndar bûye. Bombeyeke çandî bi otomobîleke ji cureyê van yanî bombe tê de teqiyaye. Ew otomobîl ya Desteya Perwerdeya Rêveberiya Xweser bû. Li nava hewşa Desteya Perwerdeyê bû. Otomobîl wê derê teqiyaye. Di encamê de şofêrê wê otomobîlê birîndar bû û ji bo nexweşxaneyeke Qamîşlo hate rakirin. Asayîşa Rêveberiya Xweser jî ragihand ku teqîn bi riya bombeyeke çandî bûye ku ji aliyê grûpeke terorîst ve hatibû çandin, dibêje, dixwest mamosteyan bikuje. Asayîşê got, lêkolînên wan berdewam in, ji bo kesên ku bombe danîne bê bên girtin jî û ji bo dadgehê bêne radestkirin, wana dest bi lêgerîn û lêkolînekê kiriye. Ev otomobîla ku hatiye teqandin hûn dibînin, otomobîl di hewşa Desteya Rêveberiya Xweser de yan jî ya perwerdeyê ya Rêveberiya Xweser de teqiyaye otomobîleke çandî bi vê otomobîlê yanî bombeyeke çandî bi vê otomobîlê de teqiyaye û tê de şofêr birîndar bûye li gor ku asayîş dibêje yanî bombeyeke diyare gelekî mezin bûye. Teqîn bihêz e hûn dibînin. Her li ser vê teqînê Desteya Perwerdeya Rojavayê Kurdistanê daxuyaniyek belav kir. Di daxuyaniyê de got Tirkiye berpirs e. Yanî di ber vê teqînê de Tirk berpirs in. Desteya Perwerdeyê her wiha ragihand ku teqîn di dema civîna mamosteyan de çêbûye. Armanca wê teqînê pêkanîna komkujiyekê bûye. Tirkiye dibêje Rêveberiya Xweser, Desteya Perwerdeyê ya Rêveberiya Xweser dibêje Tirkiye dixwaze pêşeroja zarokên Kurd bişewitîne. Dawiyê jî bi fîlkirina erebeyekê ku karmendên me karmendên Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Herêma Cizîrê dikok tîne, di saeta kombûna karmendan de êrîşeke hovane pêk tîne. Weke tê zanîn bi sedan karmendên Desteya Perwerde û Fêrkirinê hene. Di saeta kombûna kombûna karmendan de êrîşeke bi vî awayî tê wateya plankirina komkujiyeke mezin. Bi salane bi salan e dewleta Tirk ya dagirker bi van komkujiyan û plankirina komkujiyan dixwaze çavên me bitirsîne, îrada me bişkîne û me teslîm bigire. Hedefgirtina Desteya Perwerde û Fêrkirinê hedefgirtina pêşeroja me û zarokên me ye. Li vir em bangî hêzên giranker di Dewletên Yekbûyî, Yekbûya Ewropa û Rûsya û hemû hêzên netewî û navnetewî dikin ku vê hovîtiya dewleta Tirk ya dagirker bibîne û jê re bibêje êdî bes e. Bêdengmayîna van hêzên tê wateya şirîkiya vî kar. Carek din em weke Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Herêma Cizîrê vê êrîşê hovane bi tundî leheng û şermezar dikin.